Temaşevanên hêja li ser rewşa Mamoste Ebdurehman Apo me mêvandariya Elî Mislim endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Elî ev dema te baş? Em ê ji silava Mamoste Ebdurehman Apo dest pê bikin. Mamoste silavan ji tevahiya hevalên xwe re dişîne. Tu jî wekû hevalekî wî bersiva te çi ye? Bi rastî ne bes silav şandin ew wek em tê gihîştin zarokê wî çûne cem wî ye ew ziyaret kirine. Lê wek rû bi rû nikanbûn bidiyana ji ber wek cam di ortî wan de hebû wek telîfonê bi hev re deng kiribûn. Rewşê wî yanî wek tê xiyan baş e, sihet baş e lê wek gotine wî kirî ino wek sê mehan berê di zîndana bi tenê de yanî wek ê munferîdê de mabû. Wek gumanê wî yanî temamî negotibû lê wek em pê yanî mijûl dibin teslîme em siyasê Heleb bibû berî sê meha çar meha belkî û ew çûne Şamê jî û Şamê vegerandine Qamişlo hepsê Elayê. Baş e ev ev proseya veguhestina wî ji Helebê berev berev Şamê berev Qamişlo çima tê veguhestin bi vî rengî? Ê erê tema niha ku merakê bêje çira girtiye bil esas yanî çira ew girtine. Te dî ew Ebdurehman Apo ew kesek xwedî re'y e, xwedî maf e, xwedî yanî gotin e. Endamê PDKSê Sûriyê ye, serketî de seroketî de. Gotinê wî heye tabî wan xwest yanî ino kanibin Yanî wek ezîmetê wî bişikînin bi gotina bi tehdîda wî jî ji wan re dananî û ti carî teamil jî wan re nekir. Ji ber wê ew girtin. Ew girtin yanî merokan sekanî mezin in û çira girtin. Pê re ew birin Helebê û ji Helebê ew sefirine Şamê û Şamê ew hanîne Elayê û nizanê yanî hîn kînga yanî berdanê wê wê çê bibe. Ew gî yanî pir yanî pirs in, bersiv ji wan tê xwestin. Ê kesî ew girtinî Ji wan tê pirskirin yanî ew nazanin çira girtine. Belê baş e eger em hinekî li ser rewşa Efrînê û Babê û Minbic jî rawestin ku tu bi xwe jî ji Babê yî, çarenivîsa Babê wê çi be paşerojê de? Bi rastî wek tê xuyan yanî rewş ya rewşê aborî û rewşê wek civakî û rewşê yanî emin û îla axirî baş e. Heyana milet yanî nêşiyaye ser Milkê xwe ye, ser erdê xwe ye, şoxilê xwe, kar marî xwe dike, çandinî xwe dike. Lê wekî din yanî gelek tişt hene yanî meselen wekî te dî yanî mûsim nêfirotin wan re si'ir tune ne, tiştî wanî gelek tengayî hene. Di rewşê siyasî de meselen heyana tiştek kurdî li we derana çênebîye ji ber yanî ez dibêjim Me jî yanî yanî me jî dest pê nekiriye. Ji ber te dît ti projeyê ENKS jî tune ne li we derana. Ne li wir jî û ne li hêlê Efrînê jî. Te ji ber wî maye milet li bendî me ye, li bendî yanî herekê siyasî ye, li bendî ENKS'ê ka kanibe çi proje xwe heye ji we derana re ew milet haze jê re. Lê xuya ye heya rê hîro yanî tiştek zelal tune ye ji ber wî milet yanî hinekî qelîqe yanî bi tirs e. Baş e eger em li ser rewşa Efrînê rawestin ev binpêkirinên tên kirin ev êrişên bi şêweyekî rojane êriş li ser gund û gundewarên Efrînê tên kirin, ciwan tên revandin beramber wan Fidya dixwazin ew grûpên çekdar hûn wekû ENKS'ê hûn wekû aliyên siyasî hûn ê çi bikin ji vê rewşê re? Ez dibêm tabî yanî rewşê Efrîn wek rewşê hemû deverên Sûrî ye. Yanî ne cuda ye bi tenê. Belkî yanî belkî jî me rewk heger yanî wek rewşê Humusê ê Birîqa ê Ğûta ê Helebê ê derî din belkî ji wir gelek zehmettir bû. Lê tabî yanî di rewşek ne baş de Efrîn Yanî jiyana xwe dike. Ew jî yanî wek me ra lê dinêre eno ewek diqorî li ser heye. Yanî yanî wextî ku ku ENKS'ê yan herekî siyasî kurdî daxwaziya xwe temam bêle neke yanî meselan hîro tirk li we derana hene te yanî bi taybet ew ê xwe yî siyasî ew jî eskerî jî hene yanî ê sûrî heger yanî ENKS'ê yanî nêrînê xwe bêle neke ka meselan vaya hîro li wir Yanî yanî bimane muhtele yan muherrere meselen ew yanî heger proje tune be ez dibêjim dem wê herkê herê wê xerabtir bibe ji ber Tirkî hîro dixwaze yanî îbtîzaz ke dixwaze herekî siyasî kurdî û enkesê îbtîzaz ke gelek yanî wek ereb dibên îtlaq yed ji fesaîla re kiriye ji ber ino ku heger enkesê kanibe gotinekî bike bi tirka re rûne yan jî ji PYD re bibe yanî dijmin îlaxirî ew tişta yanî Tiştek siyasî bi qenaatîn bê lê dawî dawî sivîl temenê didine. Em tabî em em bi sivîla re ne, em bi mafî wan re ne, em îdanî va karî wanî dikin. Lê. Tabî yanî demê ew Baş e mamosta eger em li ser vê vê nexşerêya ku Amerîka û Tirkî danîn ku wê wê rêveberiya deverê bikin, Kurd bi şêweyekî giştî wê çi sodmend bin ji vê nexşerêya Amerîkî? Di heman demê de wê çi xisar bin çi sodmend bin? Ez dibêm heger mazal ku ku ew tiştê dibe hîro bi îradak duwelî ye, bi îradak yanî navnetewî ye, mera yanî wek Kurd li hundir Sûrî, li hemû deverê Sûrî û bi taybet bi Efrînê we derana yanî gerek e kanibin wek tîgilîk xwe bi va halî re çêkin. Ez wek ez yanî va re'yê min e, re'yê min ê şexsî ye yanî kanibin tîgilîk bi va halî re çêkin ji ber emir waqi e. Hîro yan di pêş de qonaxayê te yan dijî wî bisekiniye û şerî wî bike û şer yanî bike yan jî tî wek yanî tê xwestin û tî kanibî vê re bi awakî yanî teqata bibiye vê re. Têkilî têkilî bi kî re eger tu ji me re zelal bike bi aliyê Amerîkî re yan jî bi aliyê Tirkî re yan jî bi herduk aliyan re? Taybet bi Amerîkiya re yanî heger tu bi Amerîkiya re û bi dewletê navnetewî re têkilî xwe baş bikî yanî Tirk jî di wa hêlê de ne, di wa warî de ne yanî yanî bîmekî Tirkiye jî yanî wextî em ên Amerîkana re yanî Tirkî re jî wê çêbibe wê jiyanek jiyanek were yanî avakirine ne rastî ne bi daxwazî me ye ke Kurd yanî yan jî hemû miletê Sûrî lê hîro me got yanî emir waqia dibe ino em milet hîro yanî ji wa êşî kanibin derxînin Milet vegere ciya xwe, mesela jiyana xwe wiha berdewam bike. Lê hîro bê mewqif in em. Eceb meselen yanî eceb wê mucîze çê bibe tirk ji wir derkevine û em jiyana xwe bikin. Na, taybet mucîze çê nabe. Mewqif gerek e, proje gerek e, yanî wek siyaset gerek e tu werî bideynî û ser wê esasî kar bikî. Baş e eger hûn li ser astê siyasî tenê têkiliyê bikin gelo ew bes e ew yek? Taybet ne bes e. Niha ê yanî warê siyasî hemû tişta re rê bes kir. Yani wextî siyasî mewqif hebe, endamê me karin li wir karî xwe bikin bi zelalî, bi ronahî karin karî xwe bikin. Ji ber wê projek hebe, wê ewek hebe, wê peymanek hebe bi Amerîkana re û bi hemû dewletên navnetewî re. Ji bin di bin wî de wê meselen yanî wê xwendin were avakirine, wê meselen ewî sihe were avakirine, wê zîraet û kar were avakirine, her tişt wê were avakirine. Lê wextê projeyê siyasî hebe, wextê nêrînek siyasî zelal tune be, hemû tiştî din bi qenaetî bibe vala ye. Baş e mamosta eger em bêhtir li ser rewşa deverê rawestin, niha pêşbîniya şerekî mezin li parêzgeha Idlibê tê kirin. Ew şerê ku wê were kirin yê ku pêşbînî jî re tê kirin wê bandoreke wê li ser deverên kurdî hebe? Taybet wê hebe. Ez nizanim yanî hîn tedî wek rewşê şer hîn nexuya ye. Yanî mumkin e mumkin e yanî sê çar îhtîmal hene ew eleleqel du îhtîmal hene. Yek ino tirk yanî tirk dixwaze hîro Hemû muhafeze sunnî yanî wek Heleb, Idlib, hinek ji Hema û derana têke bin kontrola xwe muqabilî tiştne din yanî muqabilî yanî ji tirka re meselen ew ji ji rejîm re û ji Rûsya û Îranê re hêlî meselen Şamê û Humsê û derî din bêlîne û Emrîkî jî taybet Şerqî Ferêt ew jî wê rewşê xwe li wir ava bikine. Fe ez dibêjim şerê bibe hîro yanî mumkîn e mumkîn e tirk têkevnê kê eva îhtîmalek gelek mezin e. Tedbîr taybet bajarê Heleb jî wê tê de be. Muqabil îadet îmar, muqabilê lêkirinê we derana muqabil çêkirinê. Teban taybet Tirk jî dibêjin eno ew ew emrê xwe pênc sal in. Tiştê pênc sala we taybet Tirk yanî zanin çi dikine. We bavên îstîfdayê. Di îstîfdayê de jî wek tê xuyan hemû miletê Heleb yanî ê ne Kurd, Ereb û xeyrê Ereb û Tirkman ewna hîro li hîrî dixwazin yanî Heleb tev Tirkî bibe. Fe dimîne ê Kurda yanî ku heger li dijî bisekinin jî wê wixwazine muesir be. Ew îhtîmalek e. Îhtîmalê din jî rejîm tê kevêkê. Heger rejîm tê kevêkê weva taybet wê gelek zirar çêbe wê ew kesê manî li Idlibê wê ew jî re deverê kurdî ye wê gelek wez'ê deverê kurdî ne baş bibe. Baş e wekû ku tu dibêje bazar in li ser deverên Sûrî tên kirin di navbera van hêzên herêmî û navdewletî de. Di vê hevkêşeyê de di nav van bazaran de cihê me Kurdan, cihê Kurdên Kurdistana Sûriyê çi ye? Belkî min berê jî îşaret kir di derre de ino Kurd bi rastî yanî ez dibêjim nikaribûn muadelê siyasî baş bixwendana sewa ENKS û hêvê din jî tevdem jî nikaribûn muadelê siyasî belkî hinek tevdem hinek matayet nêv destê wan de hebûn zanibûn bi rejîm re karê xwe ava bikirana û heyan kêrê û vir de wê de Û hîro te dî vegeriyan li rejîm vegeriyan. Lê ENKSê bi rastî yanî yanî her du hêlî ez dibêjim ê ku bi muarazeyê re têkilî kirî hîro negihîşte ti qonaxî nikanibû ti birî ti ew bistanda û taybet ê bi nîzam re jî dişixulînî wek PYD û xêrî wî jî wana jî nikanibû tiştek bi ser xista. Lê ne yanî yanî ne pêş çavê me re rewş vegerê wek 2011 û berî wî. Na we tiştek ji xwe dara hebe lê gor yanî tiştê çî bûyî, gor şerê mezin çî bûyî, gor milet ji malmeketê xwe leqiya û va tişta çî bû. Yanî gerek e ji wanî baştir kaniba muadela xwendibana û ava bikirana. Yanî tu dibîne ku dozeya kurdî di van çand salên şoreşê de paş ket? Paş neket, niha binê yanî tiştek heye gî pêş da bir. Yanî niha meselen wextê ku royê ji Heleb da ew xeyrê Heleb gotin ino eşşe'b yurîd îsqat nîzam me got yanî ino vaya wek wek hezar sala yanî yanî pêş da avêt. Tedî vaya tenê yanî gelek ew bû yanî yanî gelek Dengvedan bû belê. Ku miletê Sûrî kanibe bi cüret derkeve cadê û bêje ino milet dixwaze rejîm bikeve. Taybet vayî tiştî gelek tişt ew da. Kurdî pêş de hatin, kurdî tewirî. Lê tiştê yanî guman bû ino gerek e mekasib ji wanî mestir bana. Îro nihanî mesela muarada nîzam mane ser destûrê. Yanî muareze jî nîzam îtîraf kiriye û nîzam jî muareze îtîraf kiriye. Li ser destûrê binûdî destûrê hîro yanî xîlaf gî nemaye, maye bes destûr ava bibe û bi taybet yanî wextî ku tiştî li ser erdê yanî wek yanî ez dibêjim yanî hindik bin yan ne gelek ew bin, taybet destûrê tesîrê xwe li destûrê jî hebe. Ez qenaetim ê destûrê jî ti texyîrî wanî cezrî çênabin. Ji ber tedî rejîm yanî bi ser ket. Qenaetî bi rejîm ser ket û rejîm ji mêj de kefen qeta. Ma kurd û muarade yanî di heleqî tewrî nizm dane hîro û ti ewî qenaetî min nikarin ava bikin. Yanî tiştî hêja. Gelek spas. Elî Mislim endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu li gel me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.